Te ne Fîraz? Erê. Ez ê navê sor bikim. Erê. Xweşik berê te ji amade bikim. Her tiştek tê ji bo hevala bê. Tamam? Eger vê derê xweş bû min çêkiriye. Eger ne xweş bû te çêkiriye. Tamam? Ê navê min nede. Wê dê pir bislayê min hevala bike. Dê jê peymana ji wara qezatme çêkiriye. Çi yanî piştî demekî ji bo me sebze hatin. Bila surprise bê. Tamam? Na kesê hevala pir pir rastiyane. Ê bixwazin hevalan ji qizalma pir hez bikin. Ji bo înca te ji vê dema te çû hinek propaganda bike tamam bêje qizo atma wisa ba înca wisa êdî ba ew bike germ bike. Tamam heval te bila kemê hevaltî ev e. Ez çê bikim te bibe. Te ji vê derê bixwe xwarina xwe bixwe. Tamam? Tamam. Firam çi bikin wala? Te dizanî ew Fîraz. Heval tiştekî pir xweş e tamam. Dema însan û xas kereke dimeşê dibêje hevalê wî westiye te xwarinekî germ didê wan, te çayekî didê wan. Jinan pir pê bandor dibe. Çike bi xwe tiştekî were xistin da pê bandor bû, fertag ew tişt bû. Û heya ki nake ji pê bandor dibin. Yanî çawa em û qaske ber hevdûke didin, hezkirinê me hemberî ew qaske zêde ye. Ew qaske em hevdû diparêzîn. Yanî hendek kelîke henin em ji bo hevdû xwe fîda dikin, xwe dêne ber merivê hevdû. Em hevdû mezin dikin, hevdû diparêzîn. Nizanim hindî kelikê me pir pir beêş hene. Ema kelikê min ji pê de jiyan dike her kelikê pir xweş in. Disa serdemê xweş bingê xwe li ser rêbera xwe digirê, hevalê min şehîd digirin. Zaten ser şopa wan dimeşin. Her bi hezkirinê jiyan dikin. Ji bo wê ez Li her tiştî girîngtir em xwedî keda hevdu derbikevin, em xwedî jiyana hevdu derbikevin. Ya însan çi dibe bila bibe tu tiştek nekarî pêşê hevaltiyê me bigirî. Nizanim ser hevaltî însan çiqas jî bixwaze bi çiqas jî bikare tu nekarî pênaseyê tiştê bike. Çikara tiştekî pir pir pîroz e û Tiştekî pir bi êş îş e. Kêlekê heval bi te re jiyan dike û kêlekê bi te re şehîd dikeve. Her tiştî ew xweş e û çiyê tu te yê li hev bidane hêlê. Çi destê te bê çi hêzê te dabe tê bikê. Çike rastî hevalê rûmetekî pir mezin e. Yanî niha ji xwediyê û rûmetê ne gerek em ê rûmetê xwe biparêzin. Ji ber te nem xwest wek hevaltî ji te re parve bike. Bi bawerî min şêr te ji wek hevaltiyek Eya dayî got Dehwanî. Di nizanim. Heval Fîraz tu tiştek nabêjî ma? Na wala. Tiştek bêjî nîne cuda. Çawa na tiştek bêjî nîne? Wala Peyman hineka got rast e tiştek cuda bêjî nîne cuda. Heval Peyman ew qas ser hevaltî tiştê xweş got. Tu tiştek nabêjî? Na wala heval Peyman tiştê xweş gotin ez tevlî dibim tiştek cuda bêjî nîne. Tu tevlî dibî? Ê tamam. Heval Peyman herî dawî ji bo hevala tiştek bêjî? Na wala ji bo hevala tiştek nabêjim. Ji bo giştî hevala serkeftin dixwazim. Vatê rûmeta me ye. Ez bi xwe tiştekî pir cuda nabêjim. Tenya hemû hevala ji dil ve hembêz dikim û silavê xwe tevayê heval radigihînim. Tiştekî pir cuda nabêjim. Tamam ji we re jî serkeftin. Serkeftin ji we re jî.